من ئەوژنم کێڵباکێ لەسەر ڕوێ هەموویانم لە هەموو خەیڵێ ژنان دە دنیا کەس هەوشانم لەجێر سەرۆی نەکەم دا سەریەکە هێژایە تاج بەڵام لە زەبری زەمان وا قەتیسی دەورانم. بدرێژاهیە دیرۆکێ لەسەر خاکا کوردستانی یا پاک و پیرۆزە. دیرۆکناس نیڤیسکار هەلبەستوانە ڕەوشەنبیر و مرۆڤێن زانا ji dayîk bûne û di qadên zanistê de xebatên hêja pêşkêşkirine. Di nava vê helkeftê de got têkoşîna man û nemanê ye. Jin jî di zîvirandina tekerên dîrokê de rolek nekemî ya mêrlîstî ye. Jinê li nêv civaka Kurd li her meydanekê jiyanê cih girtiye û şopek xwe lê hêlaye. Çê di meydana şer de be, çê di meydana civakê de be, çi jî di meydana wêjeyî de be, roleke xuya û giringlîstî ye. Ji herekîna dîrokê ve jin tûşî zor û zehmetiyan hatiye. Jinên li cîhanê tev di vê pêvajoya hişk û dijwar re derbas bûne û li ser dirêjahiya jiyana xwe rastî gelek kelemên mezin hatine. Bi derketin û pêşketina ziman re wêje hat afirandin. Di civakbûyîna mirovan de got jinê bîngeh jê re daniye. Jinê bi lorok û awaz, çîrok û çîvanokan bi stranên xweş zarokên xwe mezin û perwerde kirine. Perwerdeyeke çak bû, bihna xwezayê jê bilind bû. Vêyekê kir got hestekî wêjeyî bilind li bal jinê durust bibe û bû egera gokaniya wêjeyê bê jinê dê zuwa bimîne. Yek ji jinên wêjevan got nav û dengê wê li seranserî Kurdistanê belav bû, Mestûra Erdelanî bû. Ev jina wêjevan ne tenê li qada wêjeyê kar û xebatên xwe dikirin, lêbelê Mestûra Erdelanî wekî dîroknasa yekemîn jî li Rojhilata Navîn hatiye nasîn. Mestûra yekem jin e derheqê dîrokê de pirtûkek nivîsiye. Ji bîlî hêza wê ya nivîsînê, ev şahjina Kurd di helbesta klasîka Kurdî de jî xwedî hestek kûr û buwate bû.